Vanê Girkêlegê em di cihê xwe di çeperê şer de digirin. Yanî heta nuqta xwîn di laşê me de heye em ê parastina alanê xwe bikin û em nahêlin dijminê hov derbasî alanê me bibe. Heta dilopek xwîn di laşê me de heye em soz didina şehîda û soz didina hevalê xwe yê heps û zindana û soz didina serokatî em li pey şopa şehîdê xwe bin û em nehêlin çete derbasî alanê me bibin û bijî Kurd û Kurdistan, bijî berxwedana YPG'ê. Giriya şervanê xwe bigire ji bo parastina xwe, gundê xwe, taxê xwe, bajarên xwe li ser lînga be. Em jî wekî hêzên leşkerî, em ji hêza gelê xwe pir bawer in. Em tu carî ne aşiqê xwînrijandinê ne. Lê destdirêjiyê ku li ser herêmên me taybet bajarên me, gel bajarên me yê Kurda car din were meşandin, wê ji dijmin re hemû bajar bibe goristan. Bêna em bi bawer in û bi qenaetekî mezin jî em dibêjin. Ji ber ku em ji felsefa xwe pir bawer in û ji qediya xwe jî pir bawer in wekî gelê Kurd. Erkekî yê me yê ku li ser dikeve ser milê me jinan pir girîng e. Bêna pêwîst e hemû gelên me car din li qada be hetanî ku em bigihên armanc û azadiya xwe, xewn û xeyalên ku şehîdên me şûn xwe de hiştî.